Ji ber şerê di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê û Hêzên Tirk de li nisêbînê di navbera salên 2015 û 2016 de qedexeya derketina derve ji aliyê dewletê ve hatibû ragihandin. Di qedexeya nisêbînê de gelek milîtan, polîs, leşker û sîvîlan jiyana xwe ji dest dabû. Di van qedexeyan de bi dihan termên ku endamê PKK ne heta niha çarenûsa wan nediyar e. Yek ji van kesan ji kurê sakîne Temîzer, Mehmet Temîzer e. Temîzer tevî hemû serlêdanên xwe te encamên erênî nestandiye û ev 4 salin li termê kurê xwe digere. Em ceylan pinarê bûn, em 10 salîm hatin vê derê. Ji bo şixulan hatin, em feqîr bûn, duruma me tune bû, zarokê me li van dere bûn, şixwar dişixulîn. û em hatin vê derê, me bûbera şixwar bişixulin. Êgom hatin vê derê pê lawî jî ket nav siyasiyê. û baskınî malê me çi bûn. Baskın bûn, çi bû lawî ji ber reviya, got reviya pêve. Çûn di wî şerê nisêbînê, çûn nisêbînê. û li wê derê şehîd ket. Ê çaxê nisêbîn yasak bû, ne keskarî bû biçûne, nekarî bû hetana. Me wexta qey yani gişa bû wexta teazî belate yani nisêbîn ev şer bisekine wê derkevin. Hinek derketin, hinek derneketin, ê me derneket. Ez dehwa layê xwe dikime layê me derkeve, ez bibînim yani bêli ku ye hege saxê, hege mirî ye, hege çi ye, yani ev xeberhat, ez dehwa layê xwe dikime dibere layê me windayî nebe. Ez layê xwe dixwazim. Her wiha dayîk Temîzer behsa axaftina xwe û dozgeriya nisêbînê jî dike û wiha dibêje. Çûn Mardinê navçîye cê savcılığê. Em çûn savcılığê sê carî me pirsî. Çend car yani ez çûn xwawî çûn em dipirsin ê gojmetê em derin dipirsin dibe tuneyîn. Vê di carê got vê dawiyê em çûn tew ji mir got her got yanî te cara de jî miqal kir. Got yanî 10 sal bine 20 sal bine got yad bin binaya dimaye yad bin dirê dimaye. Got yanî tuneyîn. Ez ê herim ku jî got serê lê tuneyîn. 4 sal yani çi bûna gerek ma 4 sal zarokê me bin erdê bin binaya de ev ne tu gotine. Yani ne tişkî hindirke jî zarê me ma. Hêjayî bîrxistinê ku di qedexeyên nisêbînê de bi hezaran kes neçarman ku koçî bajarên din bike, bi dehan kesan jiyana xwe ji dest da û bi dehan kes jî hatin girtin. Membotanî, Deng Amerîka, İstanbul.